Dem xweş di basî roja îro de li gel we me. Operasyona Efrînê kete roja xwe ya 28emîn. Dilgiraniya cîhanê her roja diçê zêdetir dibe, bi taybetî kuştina sivîlan, xwezayê şûnwaran di rojevê de ye. Êrîşa li ser Efrînê li Kurdistanê û li gel Kurdên diyaspora jî di asta xwedîderketina neteweyî di pêlek gelek berz de ye. Berî çendîn rojan bi biryara Parlamentoya Kurdistanê şanda parlamenterî ji fraksiyonên cuda derbasî Rojavayê Kurdistanê û bajarê Efrînê bûn. Di basî roja îro de di gel berpirsê şanda parlamenterî ya Kurdistanê ji fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê Elî Halo em dê rewş û rastiya li Efrînê tê jiyandin û nêzîkahiya Kurdistanê bo Efrînê binirxînin. Kek Elî silav ez ji wir dest pê bikim erkê şanda we yan jî plana şanda we ya ji bo Efrînê çi bû gava ku hûn çûn? Kek Elî belê ez dubare bikim pirsa xwe Kek Elî erkê şanda par... deng, deng nayêt min. Belê Kek Elî ez dubare dikim. Erkê şanda Parlamentoya Kurdistanê ku çûye Efrînê çi bû? Plana wê şandê çi bû ya çûna Efrînê? Kak Cemal bibore deng nayêt min ez dengî te gulê nabim. Ez pirsyara xwe carekî tir dubare dikim Kek Alî. Sefera Parlamentoya Kurdistanê ji fraksiyonên cuda ku wekî şandûn çûna Efrînê armanca wê seredanê çi bû, erkê we, plana we çi bû? Ger li ser wê tu hinek agahdarî bidê me. Niha deng têt kak Cemal eger tu pirsa xwe dubare bikî. Ez pirsa xwe dubare dikim kek Alî. Parlamentoya Kurdistanê ji fraksiyonên cuda parlamenter çûne Efrînê, Rojavayê Kurdistanê. Erka wê şanda parlamenterî çi bû? Plana we ya seredanê çi bû? Ger tu agahdariyê bidê me. Belê silav û rêz bo te kak Cemal silav û rêz bo bînerên Kurdistan 24. Şanda Perlemanê Kurdistanê bi fermî li ser biryara Perlemanê Kurdistanê seredana Efrînê kir. Me diviya wekû şanda perlemanî ku nwêneratiya xelkê Başûrê Kurdistanê dikir, soz û peyman û peyama harîkariyên însanî em bigehînîn xwîşk û birayên xwe yên Efrînî û eve erkekê me yê însanî, yê exlaqî, yê neteweyî ye. Wek hûn dizanin Efrîn li jêr top û teyare û şerekê gelek dijwar de ye. Ev şere ne şerê dewletekî ye li hember dewletekê belkû şerê dewletek gelek mezin bi pîlaneka nêvdewletî li hember bajêrekî Kurdistanî ye ku hatiye dorpêçkirin û veqetiyaye ji beşên dî yên Rojavayê Kurdistanê. Wek hûn dizanin, êdî siyaseta nêvdewletî li gor nirx û bihayên însanî birêve naçin, li gor berjewendiyan e. Dîsa li Şingarê, li Kerkûkê, li Tozxurmato, li gelek cihên din ew pêşmergên qehreman, xelkê Kurdistanê ku şerê DAIŞ dikirin, ku Başûr û Rojavayê Kurdistanê bibûn mala Parastin û êmnahiyê bo awarên Iraqê û Sûriye mixabin civaka nêvdewletî û dewletên îqlîmî dagîrkerên Kurdistanê wekî her car dîsa bi bêrehmî, bi bêwijdanî bi ser xelkê Kurdistanê de hatin. Li Kerkûkê bi hêceta rîfrandomê, berî hingê li Şingarê bi hindek hêcetên dî. Li Efrînê bi bihanêndiyên Kek Elî min dixwest ez wê pirsê ji te bikim ku hûn dizanin di medya Tirk de seredana we bi awayekî gelekî neyênî hate nirxandin. Gelo wekî Parlamentoya Kurdistanê nêzîkahiyekî wisa ji aliyê medyaya dewleta Tirk ve hûn çawa dibînin? Biborin deng nayêt. Kek Elî, di medyaya Tirk de seredana we bi awayekî gelekî neyênî hate nirxandin. Pirsa min ew e, gelo wekî şanda Parlamentoya Kurdistanê ev nêzîkahiya. Biborin deng, deng nehat min, deng nîne. Belê. Hevalê min li ser deng ger kar bikin ez dixwazim. Bê zehmet dubare. Ez dubare dikim Kek Elî. Kek Alî di medyaya Tirkiyeyê de nêzîka seredana şanda Parlamentoya Kurdistanî bi awayekî gelekî neyênî. Em nûnerên xelkê Kurdistanê ne, me şer'iyet. Fermo Kek Alî. Em nûnerên xelkê Kurdistanê ne, me şer'iyet ji dengê xelkê Kurdistanê wergirtiye û ev perleman berhemê renc û zehmeta neteweyek ye, berhemê fîdakarî û qehremaniya pêşmerga ye, berhemê xwîna şehîda ye. Em Biryar û emrî ji çu dewletên dagîrkerên Kurdistanê wernagirîn, em ji şer'iyeta xelkê Kurdistanê werdigirîn, ji wî perlemanê ku berhemê xwîna şehîda ye û em bi wacibê xwe dizanîn li her cihekî Kurdistanê her kurdek li kêrê bikevit jêr zulm û sitemê, em li hawara wan biçîn, em bi erkê xwe yê însanî rabîn, em bi erkê xwe yê qanûnî rabîn. Xelkê Efrînê hêriş nebûyne bo ser çi welata. Xelkê Efrînê daxwaza mafê xwe yê seretayî dikin. Xelkekî aştîxwaz û azadîxwaz in. Zêdetir ji 300 hizar Erebên Sûriye li Efrînê dijiyan ji ber ku bajêrekî gelek tena û aram e. Êdî heta noke ji Efrînê guleyek berev Tirkiye yan welatê dî nehatiye avêtin. Me ev hêrişa li ser Efrînê li gor yasayên nêvdewletî, li gor şerîet, li gor mafê mirova, binpêkirina keramet û mafê însana ye. Êdî her welatek bi xwe çi bêjit, divêt êdî Kurd ê girtî bin, îrada Kurd giring e, biryara Kurd giring e. Em ji bo kuştina jin û zarokên Kurda dilgiran în, diêşîn, diêşûjan în. Kek Elî, Efrîn dorpêçkirî ye. Hem wekû Kurd hem wekû însan ku bajêrekî Kurdistanê tê sotin, rez û bax û bîstan tên wêrankirin, Em bi wacibê xwe dizanîn li hawara xelkê xwe biçîn. Belê. Kek Elî Efrîn dorpêçkiriye tê gotin ku hûn ji kontrolên ku di bin destê rejîmê de ne derbas bûn. Gelo nêzîkahiya rejîmê ji bo seredana we yê Efrînê çawa bû? Nêzîkahiya wan li gel we çawa bû? Carê demê bisurmanek qesta hecê diket û niyeta wî paqij e û armanceka pîroz heyî, rêk zêde giring nîne. Ew cihê em çûyînê cihekê pîroz bî û em bi rêkên qeçax, rêkên gelek bi zehmet, rêkekî pir metirsiyê diçûyîn. Piraniya ew rêka di dest şervanên Kurd de ye, di dest xelkê Kurdistanê de ye û hevpeymanên wan rejêma Sûrî, dewleta Tirk, DAIŞ, Cebhet el-Nusre, Supayê bi nav Azad û milîşyatên dî Efrîna dorpêç kiriye. Ew rêkê nadin ku kesek Bi rêka wan daxilî Efrînê bid, bes tebîetê Kurdistanê, cografiya Kurdistanê gelek li bar e ku çi cara dujmin neşiyane rêkê bi duristkirina sinûr û dîwara rêkê li xelkê Kurdistanê bigirin. Di şoreşên Gulan, Eylûlê, şoreşa Bakur, di gelek şoreşên dî de. Dujmina hemî rêk digirtin lê kes neşiyaye rêkê li pêşmerga bigirit, rêkê li xelkê Kurdistanê bigirit. Rast e astengî gelek zehmet bûn, hatinûçûn nebisanaye lê cografiya Kurdistanê û çiyayên Kurdistanê gelek harîkar in ku mirov bişêt xwe bigehînit ê kudu. Kek Elî em derbasî nav Efrînê bibin. Pêşewaziya xelkê Efrînê ji bo şanda Parlamentoya Kurdistanê çawa bû? Belê kak Cemal, bi rastî Min wisa hizir kir ku em biçîn bajêrekî li jêr tank û top û teyare û şerekê gelek giran hêza duê ya NATO bi hemî şiyana xwe ve topbaran dikit û dewrûber hemî dijmin dorpêçkirî dewrûberê heşt û nîvî şevê em gehiştîn. Me hizir kir bajêrekê tarî û bêdeng lê dema em nêzîkî qada pêşwaziyê bîn dengê Got tilîlî û stran û mozîka êdî di pêşwaziyeka gelek gelek germ da. Me dizanî Efrînî li ber xwe didin, me dizanî Efrînî mêhvanperwer in. Lê di şerekê giran da min bawer nedikir wisa bi vê germiyê pêşwaziyê bikin. Ez ji derheq wesfa wê pêşwaziyê, wê germiyê, wê dilsoziyê wan hest û nêrînên xelkê Efrînê dernakevim. Çunkî di astekî de bû bi ziman mirov neşê derbirînê jê bikit. Tenê em careka dî Efrîniya deyndarê xwe kirîn, ew rêka zehmet, ew çûn hemî me me ji bîr kir û hîvîdar im êdî di demê bêt de bo pîrozbayiya Serkeftinê em li Efrînê bîn. Kek Elî ve hûn çûne Efrînê û Efrîn dît, birêvebirên Efrînê dît, xelkê Efrînê dît. Gelo pêdiviyên sereke niha li Efrînê çi ne? Weke Parlamentoya Kurdistanê raporekê çawa hûn dê pêşkêşî Parlamentoya Kurdistanê bikin? Belê. Efrîn Efrîn di van pênc-şeş salê çûy de piştî şoreşa xelkên Sûrî û Bihara Erebî ew Kurdên ku ji dervey Efrînê dijiyan li Şamê, Helebê, bajêrên dî hemiya qesta çend sed hezara qesta Efrînê kirin û piştî hingê ev Ereb û awarên dî yên Sûrî ji ber ku Efrîn bajêrekê gelek Tena bû qesta Efrînê kirin û piştî vî şerî ew gundê di ser sinûr, ew bajêrkê di ser sinûr ji ber gundê wan hatin wêrankirin, ji ber gelek xelkê sivîl hatin kuştin. Qesta Efrînê kirîne barê Efrînê gelek giran e. Pêdawîstiya wan bi her tiştî heye, bi gotinekê, bi helwêstekê, bi kiryarekê lê pêdawîstiya here serekî Ê girtina Kurd, ev e daxwaziya xelkê Efrînî ye, durişmên wan bijî bijî ê ketiya Kurd, Kurd yek netewe ye û daxwaza wan bêguman bi derman, bi xwarin, bi şîrê şîrê zaroka, her harîkariyeka êdî hebit xelkê Efrînê li benda xelkê Kurdistanê û rêxrawên xêrxwazî, UN û hemî mirovdostên cîhanî ye. Pêdawîstiya diya Efrîniya bi dîplomasiyetekî xurt heye, bi taybetî hikûmeta Başûrê Kurdistanê, çunkî îhtirafpêkiriye nêvdewletî, peywendiyên gelek xurt yê heyn. Perlemanê Kurdistanê, hemî partên siyasî bi kanalên dîplomasî di xebatekî dijwar de bin, tund de bin ji bo piştevanîkirina Efrîniya. Kek Elî ew daxwaza gelê Kurd ku yekrêziyê ji aliyên xwe siyasî dixwaze. Di qada cîhanî de jî ew yekrêzî ji Kurda tê xwestin ku Kurd yekrêz bin serketina Kurda baştir dibe. Li ser erdê we ew yek dît ku daxwaza yekrêziyê ji aliyên siyasî Kurdî ve li Rojavayê Kurdistanê heye gelo? Kurdistan mustemerek nêvdewletî ye û li ser. kuştina Kurda, li ser wêrankirina Kurdistanê hem welatên deverê dagîrkerên Kurdistanê gelek hovane bi ser Kurda de tên û civaka nêvdewletî jî bêdeng û bêhelwêst û bêbiryar e. Di vê rê de êkrêziya navmala Kurd, êkgirtina Kurda xal û faktera here serekî ye bo dîmahî înan bi cînosaydên li ser Kurda, bo dîmahî înan bi wêrankirin û sotina Kurdistanê û garantî ye bo jiyanekî bi rûmet, êkgirtina Kurda zemane garantî ye bo Ku Kurd êdî wekû milet di vê cîhanê de xudan maf bin, bi aştî û bi azadî bijîn. Daxwaza herî sereke ya xelkê Efrînê di bang û gazî û dirûşmên wan de êkrêziya nav mala Kurd e û xelkê Efrînê min dîtin cudatir ji piraniya bajêrên Kurdistanê întîma wan Pitir bo Kurd û Kurdistanî ye, kêmtir ji bo ehzab a. Wek hûn dizanin ew dorpêçiya Efrînê bajêrekî kevin da û heta noke ku hatiye dorpênçkirin, hatiye vebirîn ji beşên dî yên Rojavayê Kurdistanê. Êdî hemaseta wan û germiya wan bo doza Kurd û Kurdistanê, bo êkrêziya Kurd gelek bilind e, gelek pîroz e. Kek Elî ve li wê derê rêvebiriya xweser dît, aliyên nêzîkî rêvebiriya xweser, gelo we li gel ENKS wekî aliyên din ên giring ê siyasî li Rojavayê Kurdistanê we ew dîtin û peywendiyên ku di nav wan de baştir pêk werin weke Parlamentoya Kurdistanê hûn dikarin rolekî wisa bileyzin. Belê. Me me rêveberiya xweser ya Efrînê, qanûnsaz, gelek berpirsên wan yên siyasî û yê îdarî dîtin. Helbet ev e di rewşa şer de bî lê li du qolî li ne di ragihandinê de me nêrînên xwe, pêşniyarên xwe, rexnê xwe jî înan ziman, me li gel wan behs kirin ku pêwîst e em Kurd Di nava xwe de xwe demokratîze bikîn. Em Kurd ê ku du qebîl bikîn. Ev e dê bit xala here serekî bo pêkînana Kurda, bo êkrêziya nav mala Kurd. Her parçek pêwîst e di nava xwe de nakokiyên xwe yên siyasî çareser bikin. Ew hizbên siyasî ê ku du bigirin li ser pirsên neteweyî û niştîmanî ji bo berjewendiya giştî ê girtî bin da ku em bişên li ser astê her çar parçên Kurdistanê pêngavên meztir bavên bo ê girtina Kurda. Kombonek li gel çendîn hizbên siyasî, partên siyasî yên Efrînê me kirin. Li gel wan jî dîsa dan û standin û nêrînên cuda hem li ser ev şerê li ser Efrînê, li ser êkrêziya nav mala Kurd pêwîst e çî bêt kirin. Ez bawer im ew Rêveberiya Xweser ji berpirsên wê rê jî ew rexnên me wergirtin gelek bi başî û piştî hatina me jî hindek pêngavên pozîtîf hatin avêtin. Em destxweşiyê li wan dikîn û hîvîdarîn berdewam bin û her parçe Kurdistanê bi başî ê girtî bit li ser bingehê demokrasiyê di nav xwe de demokrasî li hember dijmin û dagîrkera ê girtî ev e Fakterek here giring e ji bo serkeftina Kurd. Spas Elî Xelo, Parlamenterê Partiya Demokrata Kurdistanê û berpirsê şanda Parlamentoya Kurdistanê bo Efrînê ku di basî roja îro de tu amade. Gelek spas. Em gihiştin dawiya bernameya îro ya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj her.